Doktor Ebdulhekîm Beşar gotarek nû bi navê PD û qonaxa diduwan ji erkan gotê de behsa PD û rejîmê dike û hûrguliyên civînên wan û karê gotê xwestin ji PD di rojên bê de belav kir. Di gotarê de Beşar dibêje niha PD hevpeymaniyê bi Amerîka re ava kir ji bo şerê DAIŞ'ê tevî ku Amerîka û rejîma Sûriyê ne hevalbend in lê ev hevpeymanî bi dilê rejîmê bû ji ber ku Amerîka piştgiriya PYD'ê bi çekan dikir û vê yekê barê rejîmê sivik kir û hêla berê xwe bide ji navbirina artêşa azad li Sûriyê û bi nerîna wan deverên ku di bin kontrola PYD'ê de ne niha, niha be yan piştre be her wê vegere di bin kontrola rejîmê de. Niha û piştî ku rejîmê piraniya Sûriyê kontrol kiriye, dixwaze PYD jî deverên xwe radestî rejîmê bike da ku serkeftina xwe rabigihîne li beramberî hemî cîhanê. Beşar her wiha dibêje, tevî ku hindek serkirdeyên PYD'ê radestkirina deverên Kurdistana Sûriyê ji bo rejîmê red dikin, lê serokê rejîmê Beşar el Esed wan bi xayîn wesif kirin û got, divê dever were radestkirin ji bo rejîmê, lewma PYD neçar e ku deveran radestî rejîmê bike û bi vê yekê qonaxa diduwan dest pê dike ku ji gelek xalan pêk tê. Yek, Rakirina al û wêneyên PYD'ê ji bajarên Kurdistana Sûriyê, herwiha bilindkirina ala rejîmê li ser navendên rejîmê, herwiha vegera hindek karmendên rejîmê ji bo karê xwe li wan deveran. Du, Birêvebirina dewrî û rêbendên hevbeş di navbera rejîm û PYD'ê de ku bi serperiştiya rejîmê be û eger heye ku rêbend hemî çekdarên PYD'ê bin lê fermandê rêbendê ji rejîmê be. Sê, Tevlêkirina ciwanên YPG'ê di nava artêşa rejîma Sûriyê de li gorî xwestek û hewcedariya rejîmê û çi kesê ku red bike vê yekê wê were armanckirin. 4, Ev plan wê gav bi gav têkeve warê cîbecîkirinê de. 5, Her serkirdek ji PYD yan jî PKK'ê vê planê red bike wê were girtin yan jî terorkirin yan jî divê ji Kurdistana Sûriyê derkeve. 6, Eger heye hindek dever di bin kontrola PYD'ê de bimînin heta demeke destnîşankirî. Ev biryar vedigere ji Amerîka re li gorî hewcedariya wê bi PYD'ê û rejîm ne amade ye li beramberî Amerîka raweste di Sûriyê de di dema niha de. Heft, Seredana serkirdeyê TEV-DEM'ê Aldar Xelîl ji bo Herêma Kurdistana Iraqê ji ber vê planê bû, ne ji ber başkirina peywendiyan di navbera wan û Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê re bû. Lê ji bo başkirina peywendiyan bi herêmê re bû, da ku dergehê Sêmalka vekirî bihêlin li pêşiya wan ji bo derketina serkirdeyên PKK'ê ji Sûriyê eger pêwîst bû. Doktor Ebdulhekîm Beşar di dawiyê de dibêje ku em dibînin ku PD hemî tiştê ku rejîm dixwaze cibecî dike û li pişt xwe xwîna ciwanên Kurd hêla ku wan avêtin di navbera şerên ku ne şerê wan bû.